Gelo boçî Êzdî dibêjin heyva tebaxê heyveke pir xûn û nexweş e bo wan? Gelo ew ê bûyne qurbaniya evê heyvê? Çî hatine şehîdkirin û çî birîndarkirin? Çî hatiye kirine bo wan ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsa ji alî hikûmeta Iraqê? Ev pirsyar û çend pirsyarên dî jî ji her du mêvanên xwe hêja kin. Şêrwan Şingalî wekû çalakvan dîsan ekterê şanoyê tu bi xêr hatî bo bernameyê mor kirin. Dîsan jî Dawid Zîndînî wekû çalakvan dîsan helbestvan tu jî bi xêr hatî bo bernameyê mor kirin. Kak Şêrwan heke em ji wê pirsyarê dest pê bikin ji aliyê bijîn. Bera niho bijîn baradoxê Êzidiyan piştî borîna sê salan ku wez'ê wan piştî borîna sê sala li ser wê karesatê dîsan piştî borîna 10 sala ku ser karesata Gil Îzer û Sîpa Şêx Xedirê bijîn wez'ê wan niho biriv kove çi te dîtina te? Li pêşî ez supasiya qinatê Badîna Sar dikim ku îro em bûne mîvanê vî qinatî li bernamecê mohrkirin de. Bi rastî bi dîtina me yanî nexweşiyeke gelekê ye bi zehmet e yanî îro em li vî wezî de û ku halê me wisa li kampa de û çi li Şingal de yanî em hêvî dikin ku tiştekî bikin ku berî yanî ev alem wisa li van kampa de bihecirê yanî em hêviyê ji wan wan kesa dikin ku ew ê em xwe bi wan dine navkirin tiştekî ji me re bikin da em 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 bes bin ji van karesata û van fermana. Yani bêjin ta wez'a Şingalê niho bêjin wez'a Êziyan bi giştî ka bêjin wez'a wan Êziya bi giştî berev xerabûnê ve çita başbûnê ve çita? Bi rastî berev xerabûnê ve çi. Bo çi sebeb çi eger çi ne yani niho Egerê wê bi rastî niha gelek eşkal ketîne Şingal de û bi rastî em em nizanin ke niha heke ew ew însan yanî heke vegeriye mala xwe newîribê çe bikeviye mala xwe de ya hîmaya xwe bike ya şixulekî bike li Şingal de ew Şingal e welatê xwe ye newîrê bikeviye welatê xwe de yanî ev tiştekî bi zehmet e bi dîtina min. Belê kak Dawid Hakan bîna lê te bej bijîn nefsa pisyarê beşte peyîn no bara doxê Êziyan dîtina te berev ko veçite aya berev başê veçite yan jî berev xirabûnê veçite yanî wez'a Êziya bi giştî am yanî bêjîn yeke. Em spasiya we dikin û mîhvan kiriyan gelek spas bo bernamecê mohrkirin. Bi rastî hema her wisa çi wezih me nediye ke berev pîş veçe berev başbûnê veçe ji ber her yek bûye ji xwe re ez ê xwe metilînim tê xwe metilê dê xwe metilînê em em yek ji me yekê qebûl nake mesela egera me ev e diviya eger mesela ez bijime te ez bîjim ez Dawid Zendînî û Şêrwan bîjî ez û tu bîjî êdî em yek û do qebûl nakin eger ev e çaxêk em bûne yek ekîd bêguman kesek wê bi me nikaribê divê berî her tiştekî em spasiya we dikin û her kesekî ji misleha hizba xwe bila bi şixulê me negotiye em spasiya hemû hizba dikin û rêzê li hemû dikin bes divê şixulê xwe yî weke ayînî, dînî, êzdatê, şingaliyê kê derbê şixulê xwe li pîş her tiştekî deynê. Eger ev e mesela yan heta min e min e yek wezî wê çawa ber pêş çiye wê çawa yanî ber bi xerabiyê jî wê ça niha xerabtir bûye înşa yanî takîd wê xerabtir bê heger mesela nebûne yek mesela ev eger. Baş ev destê kê dikeve yani kî qar holê biket ku êzî bine yek yani em bijîn em ê hemû bine yek erkê kê ye? Erk a mesela ez bijme te xweş pirsyar e. Êzîdî mesela ez ê xwe metilînim. Ez helbestvanek wekû mesela ez helbestê nivîsim. Çê nabê li helbesta xwe de tenê navê bavê xwe ez bidikirîm şervan e û çaya Şingalê şer kiriye yan birayê xwe bimetilînim. Divê wextê min helbest nivîsî ser xelkê xwe re ez binivîsim. Hema ew jî her wisa. Çaxê ka berpirsekî min bê. Divê berpirsê min çavê wî li min bê, çavê wî li te bê, li êdî bê. Xelkê am hemû li ber çavê xwe dênê weke yek. Çaxê ka berpirs jê zê kurê xwe deynim filan tişt yan êdî deynim xwe yan êdî xwe egera here mêstir ev e. Berpirs belengaz qebûl nake. Cihê bilind ê belengaz qebûl nake eger ev e. Mixabin yanî bi rastî jî tu dibêjî ku her berpirsek dê kes û karên xwe li dora xwe xirketin ew feqîr û jar jik yanî çendî sala xizmet ji hebitin şik yanî lênarên ku karekî boyî bikin. Kak Şiraneke bîne ev wez'ê Êzdiya me behs kir giştiyeke bîne wez'ê Şingarê niho dînata wez'ê Şingarê berev ko veçite. Bi rastî hebûna ve milmilana siyasî û hizbî û leşkerî de û Hecd Şe'bî li aliyekî û Pêşmerge li aliyekî û PKK YPK li aliyekî û hêzên Êzdiya li aliyekî yanî bi dîtina te ev wez'ê wan ko veçite. Bi rastî bi dîtina me ez dibîjim wez'ekî gelekê pîs e lên heke her aliyekî heke çi kî însanê îro li Şingal de bê. Heke ji xwe re bî, ez bîjme te ji xwe re bî, ti xêr namînê Şingal de, ti meîşet di Şingal de namînê, çi xweşî Şingal de namînê, bila karesat hatiye serê me, bila ferman hatiye serê me, bila derbederî hatiye serê me. Belê heke îro ew nexweşiya îro ke hatiye Şingal de, heke neye hilkirin, ez bawer nakim çi xweşî Şingal de bimînê piştî piştî vê salê. Baş e ew arkê kê ye? Bêjin ew arkê kê îro ke Şingal bête aram kirin ku xelkê me bi serbilindî bê tirs bişte bizibirte ser milk û malên xwe, xedemat bi wan biçin. Bi rastî her kesekî, her însanekî, her mezinekî ji me ê yanî cemaetên me êzidiya karibe wî erkî bavêje ser milê xwe û Şingal yanî aramiyê bikê tê û weke berê xweşiyê weke berê yanî em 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 netirsin ku dîsa ew qelereşk bêne me yan ew ew erebê ke hatîn bi ser me de girtîn em ji wan netirsin. Hêviya min ji wan kesa ew ê ku îro berpirsin ji ji Êzidiya re hilekê ji Êzidiya re bikin berî yanî 2018 lên Êzidî ev sê sal in li kampa de gelekî halê wan nexweş bûye bi rastî. Belê kak Dawid hebên dîtina te tu Şingalê çi hat bînî vê qerebalaxa niho li Şingalê heyî û yanî xelkekê me bi rastî jî vê ne bi zivirine Şingalê yanî ev ji vê arîşê nav kampa ji vê wez'ê nexweşê nav kampa de qurtal bin biçine ser milk û malên xwe lê hindek astengî di pêşa wan de hîne rê li wan tête girtin boçî dîtina te wez'ê ko veçir. Boçî ya mesela eva her hemû me niha jî îşaret pî da her ev her yek her yekî berû xwe ya her yek li berjewendiyê hizba xwe de ya ne li berjewendiyê Şingaliya de û li berjewendiyê ê de ya her yek mesele wê bîje bila ez Bes tu şûyê ji bîr neke hemû berpirsên niha Şingal de êzdî ne. Akîd eva mesela ez gaznê şekî nakim rexnê lekî nakim rexnê berê li xwe digirim û dûra li berpirsê xwe digirim akîd eva mana min niha îşaret pî da wext çaxê bijîm berpirsên me êzîdî ne akîd hemû êzîdî ne ka ne hewcî yekî bîjim filan bîvan mesela her hemû her hemû ev êdî hemû ev berpirs çaxê ka wan li Şingal de gotin ka em bibine yek em karibin tiştekî ji xwe re bikin çaxê ka ji min re bike ji xwe re kiriye ji te re bike ji xwe re kiriye mesela eva êzîdî bê karibin vegerîn ew bi xwe heta dinê ez bîjim ez ez ê tiştekî ji mala xwe re kim ez ê tiştekî ji hizba xwe re kim ne li wed'ê me li Şingal de baş e û ne li kempê de û ku biçine Ewropa pîstir e me mesela çaxê ez terka welatê xwe bidim ew ya her pîstir ew e û ya dîtirê li kempê de ekîd eke niha mesela ez mala te bim ser çava mala te ferqî ne dawa guneh jî derkeve ya min e bes ez ew ne mala min e ez mîvan im her rojekê divê ez vegerîm bes ya here giring Şingal ciyê me ye spasiya min ji hemû xelkê Kurdistanê re deriyê xwe li ber me vekirin av dane me xwarin dane me em spasiya wan dikim taybet minteqa Badînan bê firq û cuda bes a dîtirê çaxê ke Şingal ji min re nebê ez ciyekî min nîne çima kê dirê Şingal divê Şingalî guhê xwe li Şingal bikin eger Şingalî bê ke kî bê berpirsê me divê guhê xwe lî bikin eger ev e. Bila yanî wekû te de dikin herêk hizba xwe bila karî ket bi hizba xwe lê bila berjewendiyên êziyan jî dane ber çavê xwe ne êziya bikene bêjîn cisrek bi xwe ser re bên û biçin. Belê kak şiraneke bên bêjîn ku li heyve heşt anku heyva tebaxê çendîn karesat serê êziyan de hatîn. Gelo bo çi ev karesat ne serê êziyan de hatîn yanî bi dîtina te bo çi êzdî Bi rastî em êzidî em qewmekî kiçikinî em ê belengaz in. Çi zem bi ser me nîne em bîjin em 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 hemû tişt in. Belê bes me divê meîşet û piçekê weke alemê em kêfxweş bibin pêk. Bila em id memnûn bin em li xaniyê di axê de bin, em id memnûn bin em id bê kehreb bin, id bê av bin. Bes ev karesat hêviya min ji hemû kesî re, hêviya min ji berpirsê di me re hilekê bikin ku ev careke dî karesat dubare nebin. Yanî bes e em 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 têr bûn ji karesata. Belê. Yani der heyva sê bêjin heyva heşt sê karesat herên mezin serê êziyan de hatîn. Sê heşt 2014 bêjin çardeh heft 2007 15 heft 2007 2014 ew jî yani sê karesatê her masterê serê êziyan hatîn ya koç û şingarê temamî û dîsan jî ya Girêzê û Sîpaşê Xidrê. Dîtina te ev karaset hatine kirin ku ji ber ku êzidî ne kurd in yan jî bes êzidî ne û çawa dibînî tu? Bi rastî Ser ayîn yanî ji ber ayîn ji ber dînî hatine ev komkujî ser wan de hatine çawa? Bi rastî heke ji ber kurdewariyê ba ez bawer nakim karesat bi serê wan de. Belê ji terefê dîn ve hat wekirin ku bên wî zixtî lêkin lên ez bawer dikim gelek min girtî bin wê nakin bijin ez cemaetê me yê bisilman ka îro kurdê bisilman ka bijin em kurd in yanî îhtîmal bijin ez yanî heke te gotî tu êzidî yan tî kurdî îhtîmal bije zî kurd im nabije zî êzidî me ez ne vî tiştî bijim belê heke niha fermanek bête kirin ji aliyê dînî ve ez bawer nakim behsê kurdewariyê tî de hebê lê ji terefê dînî ve hatiye kirin ne ji terefê çi qewmiyê ve bî. Belê kak Dawut eger bêyî bêjin 3 8 2014 bêjin cînosaydeke geleka mezin serê êzidiyan de hat ku nêzîkî 7000 hatine desteserkirin ji aliyê terorîstên DAIŞ ve û heta niha jî 44 45 gorên bi komê hatine dîtin. Dîsan jî nêzîkî 350 hezar ya heta 400 hezarî aware ne di nav Ev ê cînosaydê çi kartêkirin li we kiriye, çi tesîr li we kir wekû hozanvan bêjin, wek helbestvan? Kartêkirin ji roja roj de mesela hîçka me xwe diya kartêkirina ma kiriya. Berî 2007 ez dibêjim 72 ferman hatine ser miletê Êzîdî. Kartêkirin ji xwe ber li ser ma kiriya. Em bes vêca tiştêka me dîtî bi çavê xwe weka ser piştî Til Izêr û Sîbayê me hinek tişt weka li gor qeweta xwe hingê me dinivîsîn me xwe nekir mesela weke şaira me xwe nedît şair û niha jî min xwe nabînî şair bes pa tiştê ka li dilê xwe de min dibîjin. A dîtirê piştî 2007 kêfa me hatên tiştekî çêbin ser xelkê xwe re. Di sê salan me guhê xwe da şaira û me guhê xwe da xelkê û tişteke bi serê me hatî bes piştî vê karesatê me bitir me bitir me dî weka erkê me ye weka çilo şervanek şêr bike çilo tu bernamecê xwe biqedimînî çilo ka şêrwan temtîla xwe çê bike her tiştek me dî weka em jî dengê xwe bigihîne xelkekî. We ser Şingalê çi heye çêkirin we ser Şingalê te çi heye bêjî bo me? Ser Şingalê bi rastî karesatên me û fermanên me nayêne hêjmar kes bîjim Til Izêr bi rastî ez xelkê Til Izêr im kes bîjim ser Til Izêre çêkim yan Sîba ew jî warê min e û ciyê min e û koço her firqeyekî şumanî neka herdana heka qinê ya bi rastî bi hemû hat ez nikarim yanî hozanekê seriyekê bi tenê re bîjim bi rastî gelek me hat bes min me hozan çi tiştî bijne kêm e ka ez heta sibe hozana bîjim ji pîhatiya derya a Şingal ez dilopekê xwe ya nakim ez hêstirekê ji çavê ê Şingal ziwa nakim hozana xwe bes fahma tiştêke bi me hatî hinekê jî belkî skarim xwe bikim ez ê hozaneke we bikime diyarî navê hêstirek ji giriyê Şingal. Belê tamam. Hêstirek ji giriyê Şingal. Gelek hêstir hatin bi ser rûkên bixal. Nimandin li rondika de gelek al pişt tepî bû bernedanê bi çi hal. Xwezî min karîba bêjim bi vî zimanê lal ji wan hêsira yeke bi tinê bipiye mal bişewitînê birînekê bê li a Şingal. Êzîdxan tev koçber bû. Mal wêrana koço ji wê jî bê behr bû li gundê xwe de êxsîr û desteser bû eger çepelya cînarên te eger bû. Ji nanê destê me hîç zikê wanî têr bû av û avaniya wan ji ava te bû şênayî û şemalka wan ji agirê te hil bû bi yek aya teptinê hemû ji bîr bû tê de ser birîna me ferz bû. Berî hingê ew çelbesûk bû nanê me gehiştê û dijwar bûn bi DAIŞ re li me gurê har bûn bext û wijdan wekî ala xweman û reş bûn. Hêsirek ji giriyê Şingal. Ji koço 1700 bêguneh bin ax bû. Herdan jî li derdê me zîde bû kuştî û girtî ib seda bûn ib seda. Kehnîka qinê herikî ji xwîna sor bû ji mara şehîda neya kêm bû pêsid bû. Berxwedana Sîbayê keleh bû. Ez çi bikim piraniyê xelbiş mêraniyê birbû yan piştî gelek birîna tu şehîd nedibû. Gir Izêr, ax Gir Izêra delal. Niqaba wê wekî bihuşt bû. Li çardey tebaxê lêk rast kirin wekî kiş bû. 312 gul ji gulşengê rabûn, her ew jî bi destê wan kafira bû. Ji ber ber kelûşka wan negirt bû, loma bi coqa cîlan jî ji te girtin û birin Gir'izêr. Ger wa girzerek ji tîhna ziwa bû, il gaziya wê keziye kur bû, ne xêrxwazî ji hundir bû, ji ber dizî xwemal bû, loma dergirtine betal bû. Bi nav û deng û mêraniya xwe wekî şêr bû, iş egît û xweşmêra deryayeke pêl bû, lê mixabin ji ber destî bi tinê bû, bi destê dest de û bêdîna desteser bû. Eger bihuştek hebê wê şehîdê te re bin. Ji ber bi şîm û şeref şehîd bûn. Ne baz dan û ne revîn, ne dest danîn û ne ol guharîn, hemû jî bo Emîn Cibrayîl leşker in. Zîndiyê di her û her in, hate nedî wî hatin kelek û şevek li dujmin wergêran, ser vê xakê ji pîsa malan. Ji giriyê Şingal ev hêsirek bû. Ji pîhatiya deriya wê ev dilopek bû. Bi seda gorên biko min yek jî nego. Bêşik ez zanim ji wê hêstirê jî min kêm go. Min kêm go. Dest xoş, dest xoş. Kak Şêrana ka em bên bêjîn tu ji wekû xelkê bêjîn Gir'izêrî. Li çardeyê heşt 2014 peqîneke bêjîn çend peqîneke li wê derkî çêbûn yek du bûn û nêzîkî hezar kesî bûne qurbaniyê wan tev teqîne. Heke bombe bête bîra te hindek tişt bêne bîra te li wê rojê çî çêbû li çardeyê heşt 2014 bêjin 2007. Pêşê ez serxweşê dime wan deykê şehîda wê ku li çardeyê tebaxê çûyne ber dilovaniya Xwedê û Xwedê wan birehimîne. Bi rastî naye wesifandin ku ew tiştê ke li Til'izêr de hatiye çêkirin. Bi rastî yanî weke çawa tu bîjî ev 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 ji dilê xwe re yanî wisa ew peqîn ji dilê xwe re hatin û hemû lêk cemaandin û peqandin yanî gelekî ev zehmet bû bi rastî. Yanî çi ez bîjme te serê êt qadê danî çi lingê êt jî kirî çi destê jî kirî çi nêv û dilê jî kirî yanî ez bîjme te ha hingê xwezî yanî li Êzidiya pirsî bane û gotbana bes e ji van karesata da çiqekê ev milet bête ser xwe me nizanî ke karesateke mezin li pîşa me ye ew jî karesata 38 bû. Yanî me got em ê karesata ji bîra kin piştî karesata Tilezêr çiqekê hêdî hêdî em hatine ser piyê xwe lê wan bêbavê Daiş nehêla ku em hêviyê xwe bi cî bînin li Şingala xwe de. Belê kak Dawud heke tu ji ku xelkê Gir'izêrî bêjîn te li wê rojê heke bi te bîra te çi li ber çavê te tête diyarkirin? Ez dibêjim îro 10 sal û 10 sal û du roj in. 10 sal û du roj in. Wekî nuha li pîş çavê min a ji ber ez li nêv de bûm. Ez bi xwe ne li cê peqînê bûm. Bes bas nêzîk nêzîkî cê peqînê bûm. Heke peqî çûne cê peqînê. Her weke ka Şêran işaret bî day bi xwe min dest dîtin ka ji xwe re dilivîn. Laşekî baz da bê serî min nedî û xwe bes baz da û yanî dimeşiya ji ber peqînê baz da wextê baz da şida ki li stoyê wî ket xwe dikir. Ya dîtirê tiştê herî bitir ez pê etirîm û tiştê herî bitirê heke mesela hatiya gotin ew jî min çavê xwe nedî bes ekîd rast bû strana da me guhlî bû helbesta da min xwe çavê xwe nedî bes dayika zarokekî miribû ji peqînê hemrê zarok ez bijim salek hebû ke nebû zarok payî xeşî me nizanî tiştekî tifama dinya tiştekî nizanî wî zarokî devê xwe kirbe pîsîra dayika xwe nizanî heke miriya ez gelek tiştê herî bi tirîka ji min re hate gotin tiştê dî min dîtin bi çavê xwe bes feqet ev min nedî ez gelekî pî etirî. Belê diyar li çardeyî heşt bijîn çendîn çalakî hatine gêran seraserî bijîn deverên Êzidiya lê taybet nav kampa de de û dîsan jî li Holanda hatine dirustkirin. Hevkarê me Xelef Şingerî raportek çêkiriye da em wî raportê bînin ser çardeyî heşt û morkirin dê berdewam. Belê bînerê je da em hûn pêk ve vê raportê bînin ser 14 8 2007 ku karesateke mezin serê gundê Gir'izêr û Sîpa Şêx Xidir de hatibû û ev çalakiya jî ji layê tîpa Gir'izêr ya hunerî li şariyê hatiye durustkirin û morkirin dê berdewam bin. Li roja çardey tebaxa sala 2007 çar tarempêlêt barhilgir tijî TNT ji layê rêxeraweke terorîstî ve li navçedariya Gir'izêr û komalgeha Sîba Şêxidirê de hatine peqandin û li encam jî de zêdetir ji 1000 kesî bûne qurbanî li wê bûyerê de. Bi destê kafirê dibê dîn û îman herol serê me radibê ferman ilbî ferman. Esiriye bijêt êvara bû. Roja tengavî roj ava bû. Agirek li nav me bela bû. Em rabûn û salvegera Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê û her wisa Komkujiya Koço ma çend bended hunerî ew kirin wekû du kur fîlmê wesayîqî hatine gêran ji layê tîpa me va û çend hozan ev vistî ev wekû salvegera dehêya Gir'izêr û her wisa sala sêya a Koço em van kara dikin da birînên me nêne jibîrkirin û. Îro çardey tebaxê bîreweriya dehêya salvegera ya Karesata Gir'izêr û Sîbayê hate sahkirin li Qa'a Lalişa reqem yek li Şariya. Ew şehîdê li wan karesata şehîd bûyîn heta niha wekû şehîd nehatîne nivîsîn ne li ba hikûmeta merkezî û ne li ya eqlîm nehatîne nivîsîn û heqê wan nehatiye dan. Seîd Teter yek ji kes û karên qurbaniya ye ke sê kes ji mala wî jî li nav wan de şehîd bûn û behsa wê roja nexweş dike. Dibêje, ziyaneke mezin gihişte hemû xelkê wê deverê û rêjeyeke zor ji mal û xaniya jî hate wêrankirin. Ew 313 şehîd bûn û êdî birîndar bûn. Ji teqrîba sed mêterî li nêve mala min û loriyê de bû. Ew loriya ke hatî xwe fecirandî li neqaba Tilizêr de bû. Xêre qed'ek li nêve mala me û wê de bû. Aîla me çar ji mala me hatine kuştin. A mamê min û a meta min pîva êd wan jî yek jî êd me her sêka bûne 16. Di heman dem de li roja 15 tebaxa sala 2014 gundê Koço jî ji layê rêxerava terorîstiya Daîş ve hate qirkirin û nêzîka 13 roja dorpêçkirî ma. Lê pa mixabin li demê pêdivî de kes bi han û hawara wan ve nehat. Miletê Êzidî tête naskirin bi miletê fermana. Îro 10 sal derbas bûn bi ser komkujiya Gir'izêr û Sîba Şêx Xidirê de. Ji layê çendîn rewşenbîr û çalakvana ve bîrhatina vê roja reş li komalgeha Şariya hate saxkirin. Xelef Mirad, Badînan Sat, Şariya. Belê spas bo hevkarê me Xelef Şingarî û durustkirina vê raportê. Dîsan jî spas bo tîpa Gir'izêr ya hunerî ku ji her demê karesatê heta niha î berdewam e li ser karê xwe çî ji aliyê durustkirina kurtefilma çî ji aliyê durustkirina şanoyê. Belê kak Şêran hekem bênî aliyê te berî bişên kak Dawid ku gelek çalakî hatine gêran di nava kampa de. Lê mixabin em her xelekekê jî bibêjîn her dîsan jî em rexnê digirîn li bêjîn li wan kesan ên ku rêveberên kampa mixabin yanî ev çalakiyên hol mezin têre gêran. Dîsan bêjîn berî du roja hatine gêran li ser çareyê tebaxê ku ragihandin nehêlan biçine jorî nehêlan ragihandin ku ew karê tête kirin bo xelkekî nîşerdey nehêlan ku bizanin ku ew li çardeyî bêjîn çardeyî heft çi bû çi qewmî bû li serê êziyan nehatî boçî ev çalakî netêne kirine mixabin yanî rêk li ragihandinê aliyê rêveberên kampa ve tête girtin yanî dîtina te sebeb çi ye? Bi rastî wextê heke em kurtefilmekî çêdikin an şanoyeke trajîdî bi dîtina me heke bête e'lamkirin û bête neşirkirin li cîhanê bi dîtina min gelekê baş e. Lê ez hêviyê dikim ji hemû rêvebera û ji hemû kesa re derê e'lamiyê vekirî bê da ku dengê ê me taybetî me Êzidiya bigehîne cîhanê lên em pêtivî vî tiştî ne ku derkeviya derveyê welat ku da zanibin çi hatiye serê me heke çi bi rêya elam bê çi bi rêya şano bê çi bi rêya hozanvan bê em gelekê hêvî dikin vê rêya elamî. Dengê me bigehiya cîhanê. Belê ber ku ragihajin an ku elam jî take rêka ji bo karê to ku îro nîşa xelkê bidin yanî dîsan jî her wekû şanoyê to wekû her bes dibe dîsan jî ew bêjin karesata hatî bi serê êziyan de hatî bite diyarkirin bo xelkekî erê çi qewmî bû li çardê heş çi qewmî bû bo çi ew ew karesata bi serê wan de hat meselen çend bûne qurbanî bi rêya ragihandinê dête diyarkirin dê xelkek jî pê zantin bes îro ka heke ragihandin bêjîn Ew rêveberê kampa dergehê ragihandinê bigirin û van çalakiya bigirin. Ez bînim ku mixabin yanî ew çalakî wan jê hinda kirin û êdî dengê êziya şik di her mînetê di nava kampa de dernakevtin. Belê kak Dawut heka em pisyar ji te peyîn ku belkî tu jî hazir bûyî berî bijîn di roja ya karesata bijîn Girezêr û Sîba Şehadê te piştdar bûyî tê de ku hingî em ji hatînê derkê bi rastî li kampa Êsiya mixabin yanî polîsa got Polîsê Cemata Asayîşê gotî wela rêveberê kampê ya gotî ragihandin ço ragihandin neyê te jorê. Yanî nebûna ragihandinê van çalakiya de çi hat bînî? Aha. Xweş pirsyar ez bixwe ez li wê derê hadir bûm cemaetê kampê har çêkirin ez bîjim. Spasiya wan dikim rastî tiştekî gelekî spehî qedimandin Sebah Til Izêr û cemaetê xwe spasiya wan dikim. Destxweşiyê li wan dikim wala. Ah, bi rastî dîtina min mesela heke wekû şexsîka min dîtî misteqel bûn ne bi çaliya ve bûn eger ev bû nehêlan elamî derbas bî. Aya heke mesela ez misteqil ez nikaribim elamekî çêbikim û dengê xelkê xwe bikim hêcekî. Ma rêz heye û cara berî jî min îşaret bî da ji hemû hizba re. Di vê çaxê ka şexsekî me pirsyarê ji wî bi xwe kir ka ew weke ew bîrewerî sax kirî min got çawa ka hevçend cemahirekî hevçend û hevçend teswîrê şehîda ew bi xwe 312 şehîd ji Til Ezêr bi yek deqîqê bi yek taniyê de çûn. Xêr xêr wî dî birîndar ez ew jî geşta hezarekî. Min got yanî çawa ka elamek tişek got got neb aliyekî reyna. Got ne bi ti hizba reyna û got feqet got me çêkiriye ji xwe re. Vêca min tesewir kir heke mesela ne bi ti aliya re bûn eger ev bû mesela nehêlana elamê derbas bê. Yani yeka bijîn aliyekî siyasî ba çêbit ragihandin hêla be. Wisa wisa diyar bû mesela ka min pirsyar jî kir min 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 gota wî min gota Sebah min got çawa ev hevçend cemahîrî î berketî hevçend cemahîrî hêja û hevçend şehîd çûyîna yanî çawa rojeka wisa heke mesela elam xweyaneka Ka wê kengê got bi rastî got got ne bi te aliya reyna. Êm got ne bi te aliya re çawa mesela çawa elam Yani nehat. şa ka mesela bejin yekî serbixwe bit yani xilas dê Got got me bi xwe çêkiriye. Êm got te bi xwe çêkiriye bila te bi xwe çêkiriye. Bes ka mesela divê yekî hatba teswîr kiriba sewran ve qenatekî got wela nizanim rêvebera nehêla ê kempê ez bijim Belê rastî nehêlan gotî êxistina soyê rêveberê kampa de kampa Şêxan Mamreşa ê Şêxan ya Êsiya yani Hesab tije geştê me gotî rêveberê kampê nahêlin hûn çû kara bikin têda an bêta taswîr kirin. Belê ka şêran heke bîne ser alî wê şanoyê. Tu wekû akterekî şanoyê ji tîpa Girezêr heta çi radeyî niho we kar kirî yanî we çi kirîne heş bijîn ji kom kujiya bijîn ji karesata Girezêr û Sîpa Şêx Xidir û heta karesata mezin ya sê heşt we çi kar kirîne? Bi rastî Destpêka karesatê de wextê ku em hatîne Kurdistanê yekem filmê me Miletê Fermana bû 2014 bû ew jî ser karesata Şingal re me çêkir. Piştî hingê em gelek yanî me ew fikir kir ku ew fikrê DAIŞ'ê kirîn hatîne fikrê me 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 kirine şanoyê trajêdî. Çendek tî ve çû me got bes e ji hiznê em ê di sê şanogeriyê komîdî çêkin belkî biçekê dilê miletê me xweş bibe û wan tişta ji bîra bike lê kesek nikare ji bîra bike îro yanî karesatek û fermanek bête serê yekî Xwe pêtîvê yanî ev kar pêtîve kar dot bêjî kar bêne kirin pêtîvê kar bêne kirin çekê ew wexta gotî nehate ji bîr kirin bes Çekê dê êne dûrkirin ji wan karesate, ji wan nexweşiya, ji wan ewa heke bi rêya şanoyê dibêjin komêdî wan bêne duristkirin. Durist? Ekîd e. Belê îro heke em bêne ji aliyê harîkariyê ve ke ji tîpa me re bi taybetî ez ê peyivim ku ya em destê xwe raberî wan kesê serbixwe bikin em em nikarin. Filmekî çêkin an yan şanoyekî em çêkin yan em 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 wî tiştî bikin ku em em nîşa xelkê xwe bidin bi rêya şanoya bi rêya filma. Belê hêviya min ew e ku sendîkeke Harîkarî kî û harîkariya we diket bo van dirustkirina kurta filma şanoya çi kî harîkariya we diket? Bi rastî ez bêjime te hindek kes in yanî ez nabêjime te filan kes e ew ku ji hizbekê yan ez bêjime te ji perlemanê ji me re tê yan ji wezareta alê sendîka hunermenda Bi rastî ji berî karesatê sendîka hunermenda netriya me dama belê piştî ke bûye karesat netriya me qut kirin. Lê wextê ke me ew netriyet gihate ber destê me, me ji kûrka xwe jî ser wê netriyê dikir û me karê xwe bi rê ve dibir. Lê têra me nedikir ew ew netriya ke dihate ber destê me. Piştî ke em hatîne vê derê wed'ê me yê ke şanoyî ez bîjme te gelekê nexweş bû. Yan me çû li derê alemê de me dergehê di alemê diqutan ku da fî sibîl şano an film winda nebin û em karibin wî karî bigehîne cîhanê bi rêya filma û şanoyê. Belkî şolê niho bitire ji berî bijîn karesata Şingalê. Ekîd e. Niho bitir pêdivî harîkariyê ne. Ekîd e. Piştî berî karesatê me şanoyê ê komîdî çêdikirin, me dilê miletê xwe xweş dikir. Belê piştî karesatê em hero fikrek tê serê me, hero tiştek tê serê me ku em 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 bimesilînin, em em zanibin ku ev tişt bi serê miletê me de hatibê. Lê belê mixabinî ve heke niha de'm neye kirin û destê me negirin bi rastî tiştekî gelekê bi zehmet e. Ji me tîpê re ha wekû niha bîjim hozanvan niha çi dikin yanî ke li hozana xwe biheyrê ez bîjim te hozana xwe tescîl bike ne klîb bike. Yanî çêdibe klîb bi zehmet bête çêkirin bes bi zehmet e hozanê teswîr bisewitî biçe stodyoyê. Lê belê heke ew nikaribin niha em çi em çi dikin pa? Yanî ji xwe ber demê kevin. Em namînin ser piya. Hêvîdar în dengê we bi geşta cihê peywendîdar ku destê herîkariyê bigehîte wê tîpê ku bi rastî ez bim yekem tîpê di navê ziyade û tîpa Girezêr. Tabe ez behor nakim yanî niha. Hunerî bêjî şanoyê ez bêjim nînin. Ez destxweşiyê li wî wî însanî dikim ke îro miletê xwe bi rêya filma an ne em bi tenê ne tîpa me bi tenê ameten yanî li nêv miletê me de heyne hindek in bes di windayî ne bi rastî Ke sandîtkeke hunermenda heba. Ew jî bêharîkarî tunda bûye. Taban heke sandîtkeke hunermenda heba bitir îhtîmal heke li Şingalê be bi ser Herêma Kurdistanê ve be bitir me karî em karê xwe bikin, bitir karî em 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 xizmetê bikin, bitir me karî em em alemê îstiqbal bikin ke çi ji aliyê hozan ve, çi ji aliyê hunerê dî ve, çi ji aliyê risim ve, çi ji aliyê ekteriyê ve lê mixabinî ve kesek yanî li me nanêrê. Ne ji mêj de yanî heke filmê min neyê tearidkirin li Dihokê û Erbîl û Zaxo û Silêmaniyê ez behor nakim çi pûytê bi min bikin. Belê em dê jî ser wê ku nimayişkirina filma û şanoya em dê behs kirin ew ê jî. Kak Dawid tu ji wekû helbestvanekê bijîn karê we jî ne kêmtir e ji her karekî ku yekî vê di xizmeta xelkê xwe biketin. Pirêya helbestvanê we Piştî karesatê we hizirê we çi lê hatin? Yanî aliyê belku ji berî karesatê çi bi tozanê we helbest bêjin helbest we xir ser evîniyê bin û xweşiyê wan bin. Niho lê dihatine guhorîn. Rastî berî evê karesatê ba tiştin me hebûn li ser her fermanê berî li bîra me hebûn weka me digota mezna û pîremêrê dika mesela şehrezayê di vî şixulî me digotê tiştê wisa me zanîn hendek jî û me Ser Til Ezêr û Sîba re tiştin sahil me gotibûn bi rastî. Lê ekteriya tiştê me hemû evînî bû û evîna bi xelkê ve girêdayî hina qiset hina bû me çêdikirin. Bes piştî vê karesata mezin vê cînosaydê tiştê me hemû bi fermanê ve girêdayî bû. Belê ji ber demî şeka te tiştekî dî hebit bo me bo bînerê bernameyê werkirin bêjî. Belê heke mirov Carekê tiştê çû ji bîr neke, divê du cara, deh cara hesabê tiştêke bê bike paşeroja xwe. Ew bi xwe helbestek sal û nîvekê dibijin min çêkirê helbest. Piştî ku em vedigerîne Şingal ez tesewira min kes dibînim. Bi rastî hindek wê vegeriyan jî lê pavê ca ew jî nizanin çi şiklî vegeriyan. Eê bêjî piştî vegerîna xelkê Şingalê çi ji aliyê metirsî ve dê metirsî ewan ve çi ji aliyê dî ve. Tesewira min ez dibîjim mesela tiştêka ez dibînim piştî vegerê hûn û Belê. bîner wê dikarin bibîn. Piştî vegerê Şingalê piştî vegerê min nedîtê û bi gumanê bi vî rengî bê. Dildara dil de bitir ji xwînê, hevalên bi hev re digeriyan li jînê. Ew xêzana ez jî rizgarbûyî min bi tinê gundê xweşî û govendê. Gundiya min destmalk dihejand li serê dîlanê, nehatin û venegeriyan li te Şingalê. Gelek jî ketine destê bêdîna min ê xwestin bimirinê. Hinek jî bûne qurbanî li wî çiyayê bi şeref û şîmê. Gelek jî ketine der û dertolên xurbetê, ne armanc bû ji derde canî bû Şingalê. Vegera min ji bo çiya ez qurbanê. Şingalê piştî vegerê. Çawa çavê rabin bicînara. Nanxwerê di me bûn bi sedêt sala, bext û wijdanê wan ma li bin şimk û şekala. Tirsa min ev e û ev biryara, bêjin a me bû a me ya ev Cizîretil Ereba ne Şingala. Hema li vê re xweya ya, ne çerxê beriyê heftê ya, ne dema Êzîdî Mîrza serwer û desthilatê Mûsilê ya, her ew dem ew dema ve 14 qirna û heta îro ya, Paya me li Şingalê de zîro ya. Ew xanîkê daxî jî xera kirîn yek jî nemaya. Li cihê bîrhatina xweya ye dewsa simê di beraza ya û hî ji li Şingalê iş ala wekî heyva adarê ya. Her destekî aleka, her alekê rengeke her malekê parteka bi vî rengî vegeriyana me qebheta. Şingalê piştî vegerê. Heçî hatib xweşxweşka wê xwe be serê darê. Ala xwe bilindtir ke ji minarê gwîzêd xwe ser dilê me şikênê. Te rû hişk bi agirekî şewitînê xema kesî negirtîna. Komkujî li bîra yekî nîna hestîkêd me li ber lêmişta çûyîna birîna birîn kûr kirîna li xwe vehatina me kengê ye ez dibêjim nîna. Dê bes e. Dê bes e bila bes hebûna me li nav desta de mirar bibê. Ol li berjewendiya de bireqisê, tok li nav xwînê de bigevizê. Çep û rast, çepel û qenc bila tixûmek li nav de hebê. Alek tinê bi navê azadiyê daxwaze bo miletê herdî min li nav pergendê. Hingê mê vegerîn û silava Xwedê bikin li Şingalê. Bahweriya me wê ê, em karin bidine behrê. Nabêjin merkeb wê li bin me de xewilê, tinê destê me yek bê û tifaq li nav me de hebê, tifaq li nav me de hebê. Dest xweş yani bi rastî gorî hozana te ku tu yî reşbînî ku xelkê me careke bi sifirta Şingalê û careke dî sifirta ser milk û malên xwe. Ez gelek li hozana xwe ji dem îşaret dîdaye ez ne min recê xwe Şingalê qut kirîne bes bi şiklekî yekê kem bibine yek. Ez ti cara recê xwe ji Xwedê qut nakim ke mesela min venegerîn bes bi vî şiklî vegeriyan qebhet e. Belê kak Şêran te behsa karê te hate kirinê te bijîn karê tîpa Girezêra hunerî ku gelek cara em dibînîn karê te her di nava êziya de tê de çêkirin yanî rastî jî ji ber ku an êziya xireka dîtî hatiye ber çavan wa dîtîn ku çi bi serê wan hatiye erê boçî karê te ji nav êziya dernakeve yanî mesela biçine Duhokê Silêmaniyê, Hewlêr yanî bajarê dî Kurdistanê yê Iraqê de xelkekî dî bizan hinê biyanî bizan ka çî bû. Rêya şanoyê te filmê te bibînin. Bo çî her nav êziya de tê kirin? Bi rastî em gelek cara daxwaz dikin ku dibêne erdkirin li qaê ê nîv dewletî de ke film bi carna têne erdkirin. Lê mixabinî ve cewabekê nadine me. Çi pûytê bi me nakin. Yanî hêviya me ew e ke yanî filmê di me jî ne li mistewayî wan filma bin bila qebûl nekin. Em gelekî serfiraz in ke qebûl nekin. Belê heke di mistewayî wan filma bin û û misteheq bin bêne eridkirin bi rastî ez rexnê digirim ku. Ciyê me jî bigne li wan ciyêt ku filmêt xwe tî de dieridînin. Yanî tê re bîra min yanî filmek we çêkiribû ew filmê miletê firman 120 ekter çend ekter bûn ew çi film bû? Nêzîka teqrîben 150 ekter jî tî de bişkedar bûn. Xir xwe bexşê ku min bêje mutetewî bûn tê de bûn. Teb'en ka ka çi netriye bo wê tîpê nê ji xwe ber de ew ekterê xwe bexş ên û yanî em gelekê supasdarê di wan jî ka ew ew tên xwe bexş. Ev rastî carna em diheyîrin heke em keçikekê bînin û em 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 destê wê negirin ku wextê Harîkariyeke kêm biş. Harîkariya kêm bê bi rastî em em şermê ji xwe dikin ke wextê em filmekî çêdikin an şanoyekê û em keçikekê bînin em me re bimesilînê bi rastî heke nebên binê bi zehmet e ji me re bi rastî. Belê. Kak bijneke piştî wê karesata Şingalê yê sêyî heşt û piştî çardeyî heştê 2007 û ya komkujiya Koço ji aliyê hikûmeta herêmê ji aliyê hikûmeta merkezî Iraqê ve çi hatiye kirine bo wan bo şehîda bo wan birîndarê wan karesata di heyvê de? Hindek kêrtê bo hineka hatiye kirin ji layê ke mesela weka nasî weke bi wasta hebê şinega re hatiye kirin. Mesela em nabînin sura am çi tiştî hate kirin a kêm e. Rastî heta niha ev şehîdê êd êd 38 karesata mezinê cînosayê. Ez heta niha nehatiye kirin ku xwe nekirîne şehîd heta Heta niha yek jî nekirîne şehîd na Kurdistan hikûmeta Kurdistan na Iraqê ev tişt heta niha nekirîne şehîd. Yê karesata Gir'izêr û Sîbay hindek jî kirine şehîd bes gelek jî mefqûd bûn heta niha laşê wan nedîtin haka bûne qet û perçe û kene gorê kom de û hinek ela kulin ew jî heta niha gelek ji wan jî şehîd nebû mesela nekirine şehîd û çi meaş heqê wan nedanê winda ye. Başa be ser milê dike me parlamentarê têzî heye me mesûlê têzî heye me gelek têzî berpirsê têzî heye bo çîroka daxwaza mafê wan nakin daxwaza heqê wan nakin. Daxwaz yani ve 10 sal seriya gir'izê wan da çûn yani ev 3 sal seriya şigerê da çûn heta niho wekû êzî wekû şehîd nati hesabkirina ku zarokên wî mala wî tiştekî gehtewan. Daxwaz her her kî bê divê berê gazinê ji xwe bike ji mala xwe bike û dû re alemê. Ekîd heka berpirsên me qediman bane cêkî bilind wan jî qediman ba çê dibê nehoba. Snav ji me te hebê hineka jî ji aliyê xwe ve texsîr nekirê qedimanê lê cêd bilind jî gelek cara bûn mûnima weka kak Şêrwan gotî eredana filma her dîsa ez bîjim cimaetê dika ê dika nehêlayên filmê wan bête eredandin her amin her her mesela ez motî wê diye û em gaznama hemû ji me ye. Belê kak Şêrwan heka bijîn di van rojê borî de gelek çalakî hatine kirin. Dîn nate piştî ew çalakî tîn aya wî asî dabûn yanî ew çalakî hatine kirin bes bûn yan jî pêtivî bû çi bihat kirin ji ber ku karesat ev cînosayd gelek mezin bû serê êziyan de hatî yanî pêtivî bû çi hat kirin hêşt bo êzidî. Rastî dîtina me çîqek bû. Lê ew karesatê serê me hatîn ji van çalakiyê heke hatîne çêkirin meztir bûn. Viya tiştek hatba çêkirin ku em em bi xwe ka ew ê karesat bi serî de hatîn û em ecêb mabane me got va bi rastî em nizanin çawa destxweşiyê li wan kesa kin ku hê van çalakiya ve rabûn. Lê belê mixabinî ve ez dibînim çalakiya weke ke tê 10 deqîqa 15 deqîqa wan çalakiya çê bikî û tê ji guh xwe bikî û tu çî heriye malê. Belê heke ne elam bê tesewirandin ne dengê te bigehê dinyayê hema bes li nêv xwe de ez jî karim li mala xwe de çalakiyekê çêkim û ez li mala xwe de ne bête neşirkirin bes teswîrekê bineşirînim ser Facebooka. Rastî gelek e zehmet e. Berdemî şola ma parçeke vîdeoya heye em parçeya vîdeo jî bînîn û piştî berdamê deyin. Belê bînerê je dam vê parça vîdeoyê bînîn ku li ser 38 2014 ku dema xelkê me şingarê beref çiya şingarê ve çêyîn gelek ezab û êş û nalîn dîtin. Dam wê parçeyê ve bînîn û piştî morkirin dê berdewam dikir. Çêkir ji te re Xwedê lî me xwîş nede dê çi bid me te. Ew ê dû re ji neyê zanbê dê çi bid me te. Ê heval nîne. Dilopan. Belê ev hindek dîmenên ku serê çiya Şingalê bûn dema terorîstên DAIŞ Şingal dagir kirîn. Ev dîmen ne jî bila li ber pêşiya çavên berpirsên me bin wan kesan bin ewên ku îroka bêjîn welatî bi rêve dibin çî mileta bi rêve dibin da bizanin ku çî bi serê êziyan hat bi taybet van zaroka jî. Belê ji ber ku demê me ji dema kak Şêran heke pêva te bi kurtiya dimayî bo me bêjî. Bi rastî ez destxweşiyê li Qinatê Badînan Sar dikim li bernamecê morkirin û destxweşiyê li Kak Ekremî jî dikim îro kom bûne mîvanê di vî qinatî. Belê bi rastî hêviyeke me heye ku ez bêjim tîpa me neye herifandin. Ev peyva min e dûmahî Hêviya me xira ew ku nête herifandin. Da ku em şixulê ji xwe yanî ji tîpê mestir bikin li wê tîpê de da em berdewamiyê bidine karê xwe û hêviya min ji wan kesa re ew ê ku îro dengê min dikin da ku harîkariyekê bikin ji vê tîpê re da neye herifandin lê belê ev tîp bi tenê wehîd e îro li Şingal de kar ê şanoyê filmî bi rê ve dibe. Dest xweş spas. Dest xweş e. Bêje peyva te dimayê bêjî. Gelek spas bi rastî demê me nemaye. Spasiya Qenatê Badînan dikim û ji ber her çar aliyê Çiya Şingalê hatine girtin kesek nema heke xêr Çiya Şingalê hawîrdora wî hemû tiştek tî de nebû. Tenê Çiya Şingalê xwe ragir bû ev parçeyeke şiiriya ez ê bîjim dixwazim dilê we û bîne ra. Ji bo ta, ji bo ta hey duşminê mirova, hey duşminê mirova. Hovê ji hova, hatiye ji kova, her nib hovaf ne ti tova. Çend bêxofa gund kir şova, mirov xwerke ji warî derka. Xwe ragirim. Baş zaniba êdî ez li te digerim. Ser vê xakê ji gilêşa wekî te bimalim, berf azadiyeke serxwebûnê zidherim. Siwarê çepe şîngê merim li berim, Bi qirêja desta naxurcilim ji bo îmana xwe li sengerim. Da kergevska mirinê ji wan re vedim, rîh vija bicî ziwanê zibêniya biterêşim, pîsîrê ji ser nêvkê li binê pahniyê bisekinînim, porê bi kivrî û kerdawê bireşînim, bi bireka mû beraza biqusînim, kellaxê wan ji cehnimê re bişînim, ne dûr bi xweragiriya me hûn ê bibînin. Ji bo ta, ji bo ta, bizane ku em kîna, bizane ku em kîna. Êzidî ma xwe ragirim, Êzidî ma xwe ragirim, bi fermana qet namirim. Ji vê dînê ez dîndar im, xak û olê qet nahêlim. Warê melsa riştî xwîna terk dana wî ti car nîna. Mirin bila bê careka ji bo te ser na geleka. Nîna. Berdana evê xakê nîna, berat hêvînê erd û esmîna, ew jî ji vê axê çêbûyîna. Can goriyêd netew û olê, bi xwîna wan emane vê rojê. Hî ji zû de ev welat ava bûye bi zilm û zorê, ji ber bi şîrê diktatoriyetê firşik daynê, yan em dûr bûn ji vê çendê. Şêfexrê Adiya diyar kiriye li sebeqê, Xwîna çûkekî hilnekevê bi ser dujminekî Xwedê, lê li vî welatî kilî daxistiye venabê yan bi derê tufengê û sînganê. Loma gaziyê digehîn me miletê rojê, divê xwe ragirî ji me re nasname bê. Kifn û qelqeran bavêjne ser milê, hilgirin çekê şîmê, ji îro bi tiril me naqewimê. Gotiye heta bi kuliyekî li zeviyê de dixwendê. Werin gelî xwe ragira da pê ve em çine cengê. Ji bo ta, ji bo ta, paş vekişe û venagera, paş vekişe û venagera. Tu neşiyayî û her tu neşî li vî warî qet tu bijî. Em Tu neşiyayî û her tu neşî li vî warî qet tu bijî. Em serast in tu wî şaşî mirov em in tu wî wehşî. Çend serhişk bî ale reş bî li ser destê me tê bişkî. Li ser destê me tê Dest xweş, dest xweş. Spas bo her du mêvanên min Şêran Şingarî wekû akterê şanê û dîsan çalakvan dîsan jî bo helbestvan Dawo Zêndînî ku îro xwe piştdar bûn bernameyê morkirin de. Belê bînerê hêja li hêrkeşan tê dimaya vê xelekê ji bernameyê morkirin heta çarşembe kedî babetekî dî mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.